Ferhid ji bo çi armanc dibe? Ji bo çi bi destekî qirêj tê kuştin? Ji ber ev kesê wilo wê çaxa ge bimînin dijmin nas dike bê çiqa xetera wan heye ji ber milet xwe li dora wan dide hevdu. Carek din em dibêjin em ê bêjin sersaxî ji miletê me re, sersaxî ji hereka siyasî kurdî re, sersaxî ji encumana nîştimanî kurdî re, sersaxî ji partiya wî re, Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya, ê wek Nesreddîn Berhê ku wê bimînin di dilê miletê xwe de. Îro em vê rojê vejîn dikin û miletê me di qonaxek zehmet re derbas dibe. Her wiha Sûriye piştî şoreşa Sûrî 2011 de di qonaxek gelekî zehmet re derbas dibe. Îro Sûriye bûye meydanek vekirî ji destê werdanên herêmî û destê werdanên dewletî, navdewletî. Berjewendiyê xwe, xîlafatê xwe, bazarê xwe li ser hesabê xwîna miletê Sûrî cî bi cî dikin. Ji kesên wî, ji mervên wî, ji hevalên wî wê karibin wê çaxa ge karê tiştê ku Nesredîn dikir ge di jiyana xwe de bi pêk bînin wê karibin bibin wek Nesredîn Berhik. Nesredîn Berhik yek ji wan kesê digo Ez xêrê ji xeyrî xwe re bixwazim, xêrê ji miletê xwe re bixwazim, xêrê ji cîranê xwe re.